Ji çapemenî û ji raya giştî re. Roja Cîhanê ya Hawirdor, parastina jiyanê, xwedîderketina siberojê ye. Îro, li dijî polîtîkayên kapîtalîzmê yên ku xwezayê dikin bazirganî û qadên jiyanê yên xebatkarên civakî talan dikin, Roja Cîhanê ya Hawirdor ew e ku em dengê tekoşîna xwe ji bo parastina av, ax, hewa û hemû zindiyan bilind dikin. Em dibêjin, daristan, çêrgeh, çemên me nikarin bibin qurbanê çavbirçîtiya sermayeyê. Projeyên madenê, santralên termîk û betonkirina ku di salên dawî de leztir bûne, wêrantira ekolojîk kûrtir dikin. Gelê me mehkûmê xizanî û pêşerojeka nexweş dikin. Krîza avhewayê ne çarenûs e. Ew encama neheqiyê ye. Di demekî de ku lobiyên sometiyên fosîl û nûnerên wan ên siyasî agir berdin ser gerstêrkê. Karker, feqîr û jin ew in ku bedêla herî giran a vê wêranê wêrankirinê didin. Em ê nekevin nav xapandinan kesk, projeyên kapîtalîzmên kesk û ku bi îdayên parastina der û dor têne pêşkêşkirin. Ji bilî rawekirina talankirina xwezayê ti armancek din kar naynin. Çare çareseriya rastîn bi rêya plansaziya demokratîk e ku tê de hevsengiya ekolojîk, edaleta civakî dê bi hev re werin bidestxistin. Daxwazên me vekirî ne. Divê hemû projeyên hemû projeyên ku dibin sedema wêrankirina xwezayê tafilê werin rawestandin. Divê peymana avhewayê ya Parîsê were bicîanîn. Divê salnameya ji holê rakirina qonaxa dawiya komirê tafilê were ragihandin. Divê erdên çandiniyê, çêrge û hewzên avê werin parastin. Piştgiriya jiyana ekolojîk deverên guhdewarî bikin. Bila zilm û zordariya li ser mirovan, çalakvanên ku ji bo jîngehê têdikoşin bi dawî bibe. Em carek din radigihînin ku em li aliyê jiyanê ne, ne li aliyê sermayeyê ne. Em roja jiyanê ya wek hawirdor, wek rojeka ji bo mezinkirina berdewamê dibînin. Em bang li hemû gelê xwe dikin li hemberî vana têbikoşin. Basına ve kamuya. Dünya Çevre Günü yaşamı savunmak geleceğe sahip çıkmaktır. Bugün kapitalizm doğayı metalleştiren emekçi halkların, yaşam alanlarının talan politikalarının karşı suyu, toprağı, havayı ve tüm canlıları savunma mücadelemizin sesini yükselttiğimiz Dünya Çevre Günü. Bizler diyoruz ki ormanlarımız, meralarımız, nehirlerimiz sermayenin kar hırsına feda edilemez. Son yıllarda hız kesmeyen madencilik projeleri, termik santraller ve betonlaşma ekolojik yıkımı derinleştirirken halkımız yoksulluğa ve sağlıksız bir geleceğe mahkum ediyor. İklim krizi bir kader değil, adaletsizliğin sonucudur. Fosil yakıt lobilerin ve onların siyasi temsilcileri gezegeni ateşe verirken emekçiler, yoksullar ve kadınlar bu yıkımın bedelini en ağır ödeyenler oluyor. Yeşil aldatmacalara kanmayınız. Çevreyi koruma iddiasıyla sunulan yeşil kapitalizm projelerine doğanın talanın meşrulaştırmaktan başka bir işe yaramıyor. Gerçek çözüm ekolojik dengenin ve toplumsal adaletin birlikte sağlanacağı demokratik planlamalardan geçer. Taleplerimiz açıktır. Doğa katliamının yol açan tüm projelere, Akkuyu nükleer HES'ler ve benzeri derhal durdurulsun. Paris İklim Anlaşması'nın gereği yapılsın. Kömürden çıkış takvimi acilen ilan edilsin. Tarım araziler, meralar ve su havzaları koruma altına alınsın. Kırsalda ekolojik yaşam desteklensin. Ekolojik mücadelesi veren halkların ve aktivistlerin üzerinde baskılar son bulsun. Biz sermayenin değil, yaşamın yanında olduğumuz bir kez daha ilan ediyoruz. Dünya Çevre Günü direnişi büyütme günü olarak görüyor, tüm halkımızı mücadeleye davet ediyoruz.